ignition. Kompanîya SpaceX keştiya Starship de keşteka taqîkirine ya bê mirov ji wîlayeta Texas hinarte valahîya esmanî. Ev taqîkirina zor giring û pir metirsîdar bûn ji bo pêşxistina nifşên nî yên vê keştiya asmanî. Li dema Starship geheşta valahîya asmanî 20 nimûneyên heyvên destkirdên curên Starlink havêtin. Herwiha du heyvên destkird yên dirist jî havêtin da ku mertala germahiya bedenê keştiyê taqî bikin. Piştî vegeranê û dakeftineka kontrol kirî, Starship di nav ava oqyanosa Hindî de teqî. Yekem firandina keştiya Starship bi mebesta diyarkirina şiyanên wê bû danana heyvên Starlinkên destkird bi avayekî sanahîtir bû, herwiha bû şandina tîmên keştîvanên NASAyê yên pêşerojê bû ser heyvê. Dibe ku keştiya Starship ya Kompanîya SpaceX ewa bihayê wê pitir ji 15 milyar dolaran çendîn caran bête bikar înan û keştiyên asmanî bike. Elon Musk xwediyê Kompanîya SpaceX hêviyên mezin hene. Ew dixwazit xerciyên hinartina keştiya kêm bike û şiyanên derbasbûnê bû nav qûlahiya valahîya esmanî zêde bike. Bayê van hêviyan texmîn tê kirin bigehte 1.75 trilyon dolaran.